Sara dema te xweş be. Sara tu niha li kolanekê ye tê ziftkirin hînakê timam nebûye. Dixwazin cê te nas bikin li kîjan kolanê taxê ye. Her wiha ev meseleya han li bajarê Qamişlo derketiye pêş. Bêtir xel dibêjin meseleya gelek rê henin ji hevketîne bi kêrî çûn û hatina mirovan nayên. Îca çawa erebetê diher werin. Rastî jî di baranê de gelekî zehmetiyan dibînin. Wekî dijî meseleya ji ber ku ne ziftkirî ne gelek toz radibin, xelk bigazinin. Şaredarî çima bi vî barê han bi giştî ranabe? Kerem bike şan vateyê. Belê rast dem baş ji bo te û temaşevanan jî. Rastiya rast belkî ev demeke dirêj e her me di mijarên îroj de jî dida ku Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo dest bi ziftkirina hemû riyên ku xerab bûne li bajarê Qamişlo çi ji riyên sereke bigire û çi ji aliyekî din riyên ku di hundir taxa de xera bûne çê dikin. Rastiya rast meriv dikare bêje yanî ji Dewara aliyê Efrîn de bigire, ji dewara Efrîn heta aliyên sînor deriyê hin em bêjin dewara aliyê Derisûkê nav bazaran de him jî dewara ku derê aliyê şerq ev giştî him jî ji aliyê em bêjin aliyê zanîngehan aliyê hem nava Tirkiyê de hem dibêjin gelek riyê din jî hene hem riyên ku em bêjin dere alî Qenat Siwês wan jî hem jî yanî bi giştî li wir wan derna hatî rê hatî çêkirin ziftkirin hem jî li taxa Erbawiyê jê re dibêjin Erba Şewara li wir jî bi giştî hatî ziftkirin. Niha dor li vir taxa Xerbî ye. Aras ez niha li vir taxa Xerbî me. Li vir şaredariya gel berdewam dike. Ev dîmen ku hûn dibînin yanî nih e ku hîn nih jî zift hate vir. Li vir di wir pêşî de vala kirin û niha vir çê dikin. Ev riyê ku dixwestin çê bikin. Rastî jî ev rê û belkî hinek rêyê din jî ji wan re mayî ê taxa Xerbî û çi dare ji aliyê Hilêliyê ne aliyê zanîngehê aliyê din hinek li wan dernemaye. Rastiya rast ez dixwazim vê jî bêjim. Me hewl da ku em bêtir ji kesên ku vê xebatî birêve dibin ango kesên ku bêtir pê re mijûl dibin, kesên ku ser îşraf kirine, çi kirine, çiqas hatî ziftkirin bi giştî. Rastî belkî gorî ku me hinek agahî anîn me gotin yanî ji kur kur heye dest pê kirine lê mixabin qaşo ku kesek hatibû eyarkirin bi taybet kesên ku di vir de îşraf dikin ser vê disekinin. Lê heta niha nehatiye û ne ez wî dibînim jî li vir tenê xebatkarê ku li vir dixebitin li vir in. Yanî ji bilî ji bilî van kesana tu kesî din li vir tune. Me hewl da em xwe bigihînin wan jî lê tu bersiv ji me re nehat dayîn. Berî weşanê bi deh deqa jî me dîsa li wan geriya lê rastî jî bersiv tune bû. Me dixwest em hinek agahiyan bêtir nas bikin. Ev ji kur hatî destpêkirin, hedef û armanca wan jî çi ye, wê heta kur berdewam bikin, çi ji projeyên wan de maye û hem jî ev proje ku dest pê kirine bi taybet ev bû demeke dirêj e. Yanî xelk jê razî ne yan na hem jî alîkî din ziftê ku çê dikin wê çiqas dewam bike baş e yan na. Me ev pirsa giş di serê me û temaşevan de debû jî ku em van pirsana bikin lê mixabin rastî jî tu kes nehat û ne kesî xwe da ber û ne mêvan jî hatin. Lê ez ê dîmena bêtir bidim xuyanîkirin ku li vir çawa xebat didin meşandin ev em bêjin Bi taybet qelebê ê ku ziftê de ye ew bi xwe ziftê dibe û tînê ye. Xebatkarekî ku ev bû demek yanî cerga ev proje dest pê kirine ew jî di nav vî xebatî de ye. Ez nizanim heger derfet hebê em bêtir ji we re dîmena bidin xuyanîkirin. Ev dîmenê ku hem zift dikin hem alîkî din jî sererast dikin yanî derin tên ser ku dûz bikin yanî bi rastî jî ev xebat belkî ne tenê ev em bêjin ev tax di destê wan de maye, taxê Hilêliyê jî di destê wan de maye hinek cihê ku em bêjin pîne dikin ku hinek cî xerabe bûn, kort bûn ewna jî wê dagirin îda bi giştî wê xilas bikin. Ez nizanim wê kengî projeyê wan bi dawî bike lê qaş û mêvanek bi min re hatibû eyarkirin wê ew ya bêtir agahî bida lê mêvan jî tune ye Aras lê bi giştî agahiya ku ber destê me ev in yanî meriv dikare bi vî rengî hem xebatkarê ku li vir kar dikin dûz dikin hem çê dikin û hem jî bi giştî çend riyên sereke ku hatine çêkirin nav sûka de bi giştî çi ne û çawa ne meriv dikare bi vî awayî agahiyan bêtir bide ji we û temaşevanan re rakîne. Belê. Sara ev riya ku têne tê ziftkirin ji bo çûn û hatinê gelekî tê bikaranîn yanî ji aliyê welatiyan ve ev jê dibêjin riya çi yanî erê tiltaxa xerbî ye lê ev riya han gelekî tê bikaranîn ji bo erebeyan. Yanî aras pirs ne zelal bû lê ema gorî ku me hinek tişt fehm kirine niha yanî ev riyê ku çê kirine niha tu kes nikare sere here were ji ber ev riye gelekî xeraba bû ji bo jî ev riyana çê dikin û hem alîkî din jî yanî em bêjin ev riyê ku çê dikin yanî belkî du roj bimîne heta ku înî çûn û hatin çê be ji ber Li vir hinekî zehmet bû çûn û hatin. Rastî jî belkî em gelek caran di vir re diçûn dihatin jî zehmet bû. Aras gelek gelek kortik li vir de hebûn. Ev rê bi giştî hat qeşartin. Yanî ez karim vê jî bêjim Aras niha hemî rê ku hatin çêkirin berî wê hatin qeşartin. Dermanê ku jê re anîbûn hemî li ser Hatin reşandin, piştî wê zift hat kirin û piştî wê dûz dikin. Yanî ev gorî plansaziyê şaredariyê niha em bêjin qeşrandina wê du roj sê roj dewam dike yan de pir pir bimîne heftiyeke û piştî wê derman dikin. Rojek ser re dimîne û piştî wê êdî dest bi ziftkirina riyan dikin ji bo ku xwe bêtir ew zifta bigire û him jî baş bibe. Yanî êdî yanî heya demekê dirêj ev zifta bimîne ranebe. Yanî meriv dikare bêje piranî riyê ku hatin çêkirin rastî jî rê xerabe bûn, pêwîstiya wê bi çêkirinê hebûn. Ji bo wê jî em bêjin Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo dest bi vê projeyê kir û projeya xwe jî hîn berdewam dikin çend cih ji wan re maye. Belê Sara Hesen nûçegihana me gelek spas ji bona ke te got bawekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bû te ev agahî bi me re parve kirin gelek spas.